دجوار ابراهیم کاریکاتوریستێکی خەڵکی ڕۆژاوای کوردستانی باژارێ عەموودەیە لە هەولێرê dimîne. Di sala 2005 da dest bi hunera karîkatûr kiriye lê ji zaroktiya xwe de bala wî her li ser çêkirina resm û şêwekariyê ye. Ew sal ev sal dijwar derbasî nava cîhana resm çêkirin û karîkatûran bû. Edî bi wê xeyala xwe ya fereh dikarîbû di nava Kurdan da xwe bide naskirin, xwe bide hezkirin. Karîkatûrên wî jî di nava xelkê de belav bûne. Ew karîkatûr bêhtir siyasî ne. Lê gelek caran berê xwe dide pirsgirêkên civakî jî. Dijwar weke karîkatûrên xwe xortekî hêja ye, zû dikeve dilê mirov û zû dibe dost. حفظ ساڵە هەواڵتیە قەهوێ و ڕەنگان بەرنەدایە. کاریکاتۆرساز دژوار ئیبراهیم کۆڕەی باژارێ عەموودê ڕۆژاوای کوردستانیە. هەر ji piçîkatiya xwe de heza wî ji bo karê hunerî û wênekêşanê hebû. Lê wekû karê karîkatêr yekem car li sala 2005 li Dîmeşqa paytexta Sûriye bû. Piraniya karên wî siyasî ne û gelek caran bê bûyerên rojê ve jî girêdayîne. Rastî rêya dîmenek li pêş çavê min çêbû. Ez li cîkê bûm wek security bû, kemame danîbû û nefsa kat jî cixare destî dibû. Ji wilo bû wek meşhedekî karîkatêrî fem guzên ha ana wilo birasmînim pêşiya bi eceleyî wilo. Berî niha hemû karên wî bi qelem û li ser pelan bû. Lê niha li ser tabletê jî kar dike. Yani ana wek ev vê resmê ez karim di teqrîban kêmî 10 deqa, kêmî 5 deqa dî çêkim. Ana kan nefsa wê zê çêkim bi zemenekî kêmtir û bê yani wek ez dixwazim. Ji ber eveya mesele leyarin, leyarê wê hene mirov kar dihekimê ti her tiştî bike tê de. Li sala 2013 ve li Hewlêrê dimîne û qonaxa giringa karê wî her li vir dest pê kir. Wekû her şêwekarekî, beşek ji karê dijwar li derve ye nîzîkî xelkê, ji ber ku piraniya bîrokeyên xwe ji bûyerên rojan e werdigire. Yek dijwar yani karîkatêrden dibînin difne bilin yani mezin çêtkin, bilin çêtkin yan dirêjin yan devî mezin çêtkin, piçîk çêtkin, serî mezin dikin, kelax piçîk dikin yan berovajî yani em bizanin qaîdek heye ji vê tiştê re? Her tiştek ku di karîkatêr de termîz jêr heye. Yani eveya bêjin delîlî tiştekî ye. Yani em ê karin ana bêjin wek nemûne difnê dirêj yani bêvla dirêj mena xwe dide û kesekî derewçî ne, kesekî derewat dike. Çend dirêj bi çend derewat dike yani. Zikê mezin, kirşê mezin mena tu yekî dewlemend û mes'ûl e. Serê mezin yani kesekî desthilat û gelek yani ev tiştê wilo di karîkatêr de hene yani. Karîkatêrê mubaşer heye, karîkatêrê termîz gelek heye û karîkatêrê sürrealiyet heye. Yani gelek üslûb hene, gelek şêwe hene. İja Tu li gor kî üslûbî çi? Ez teqrîben nêzîkî mubaşeriyetê me. Ji bo çi? Ji bo her kes tê bige. Hunera karîkatêr yekem car li çerxê hevdeyê li Ewropayê dest pê kir. Li gor dijwar tevîkevinbûn û giringiya vî hunerê li tenha Kurdan tê guhpêdan pê nedaye. Karîkatêristek Kurd. Heger ez bixwazim herim li festîvalekî cîhanî beşdar bibim, ji mir dibêjin yan bi navê Sûrî yan bi navê Iraq beşdar bim.
از بین بناوی کردستانی دبی منه تشتک تنه دزگه تنه سندیکه کردستانی تنه حتی هم به بجدار به و قال لك سایتی الدنیای هنه اگر کاریکاتور تنه به کاریوان بردوام ناب مثلا ما قال لك كار سر داعش كريه كار اختي من سر داعش شي ذكر داعش من التهديد ذكر واختي هذا قف جلتهاتني من سراوا قال لك قف مهاتنا واختي كاريت هجر نمو أسر به قفل تناين خوار يعني واختي كاريت نجي خو نجر وبين ايشن او انا قفال من ربعنا تنها جوار خدان 4 پیشانگه هایه. یکم پیشانگه لسال 2008 بو. هجمارک کارنوی ده خوندن دکتورا ده لولات وکو امریکا و بریتانیا هاتنب کارینان. حالا بچه سعدون روداو هولیر